Ku ji bo Kobanê çi pêwîst be, ji bo ku derbas be biçe. Bo yekem car li ser asteya Sûriyê kongreyeke bo avakirina bajarekî tête lidarxistin. Li bajarê Amedê û bi beşdarbûyîna bêhtir ji 300 hêz û rêxistinên Kurdistanî û her wiha hin yên li Ewropa jî Kongreya Jin û Avakirina Kobaniyê li dar ket. Di roja yekemîn de gelek peyv û axaftin li ser rewşa bajêr û berxwedana wê û her wiha rêjeya wêrankirinê ji hêla beşdarbûyîna ve hate kirin. Din ser navê Partiya Demokratî Kurd li Sûriya partî bi rastî Kobanî di berxwedana xwe de di ew yekbûna netewî bi alîkariya hemû hêzên şervan pêşmerge piştgîriya wa YPG, YPJ hêzên leşkerê azad îro bêhtirê welatê me Kobanî hate rizgarkirin. Ev kongre tê piştî şereke mezin ku li Kobaniyê qewimî bû û beşên mezin ji bajêr bi tevahî hatine wêrankirin û hêvî ew in li gorî kesên beşdar bûne ku hemû hêzên Kurdistanî û navnetewî di avakirina bajêr de dîsa beşdar bibin. Yek ji ber konferans bi xwe em bêjin bi rastî di astekî pir bilind de ye di alî tevlîbînê de ne hem her çar parçên Kurdistanê hem derveyî welat. Ji bo wê jî yanî heme biryarê ku li vî konferansî ê ku hevbeş derkevin, nêrînên derkevin hem li ser em bêjin ji nû de avakirina Kobanê wê çawa çêbibe, beşekî Kobanê wê bibe muze û di aliyê înşaê de nê em bêjin desteka ku aliyê Kurdistanî lazim e, netewî lazim e weke erkekî em bêjin netewî û mirovahî li hemberê înşaa Kobanê. Her wiha beşdarbûna Parlamenta Herêma Kurdistanê balkêş bû û piştgiriyeke mezin hate diyarkirin ji hêla wê ve. ئێمە وەکو پەرلەمانی کوردستان لەلایەن سەرۆکایەتی پەرلەمانی کوردستانەوە ڕاسپێردراوین بەشداری بکەین مادیەن و مەعنەوین پشتیوانی لە ئاوەدانکردنەوەی کۆبانێ بکەین. ئێمە دیارە لە کۆنگرە وتاری پەرلەمانی کوردستان هەبووە کە وتارەکەش هەبووە ئێمە بڕیارمان داوە مادیەن و مەعنەویەن پشتیوانی لە ئاوەدانکردنەوەی کۆبانێ بکەین لە کاتی خۆی ئێمە ئیعلانی دەکەین چ پرۆژەیەک ئاراستەی کۆبانێ دەکەین وەکو پەرلەمانی کوردستان. Gelek hêvî li gorî beşdarbûyînan li ser vê kongreyê têtin avakirin. Bi taybetî jî gojmareke mezin ji rêxistin û sazî û hêzên Kurdistanî û hin jî yên Ewropî beşdar bûne û hêj li bende encamên dawî ne yên sibe. Îmad Kurdo Orient News, Amed.